Digo hebû tine bû. Ji Xwedê meztir ti kes tine bû. Çîrok wisa dest pê dikirin. Gelek bi awayên din ê jî dest pê dikirin. Berê ku weka niha televîzyon û tiştên dîjîtal, înternet hewqas ne berbelav bû, wê hingê zarok bi çand û kultura xwe bi çîrokan dewlemendtir dikirin. Ên bi xwe wextê ku li gund ceryan diçû, bavê me dihat Li civatê rûdinişt û çîrokan digot. Bi rastî me nedixwaste ku ceryan bê. Hinek caran heftiyek ceryan nedihat, ew çîrokên ku bi heft roje dewam dikir ti carî ji bîra me naçe. Ma ne wisa ye. Lê nifşa me ya nû yanî gencên me, zarokên me yên niha bi vê çanda çîrokan mixabin hewqas têkilî nînin. Em zanin ku çîrok ji bo psîkolojî û derûniya însanan, mezinbûna wan gelekî muhîm û girîng e. Nifşa me ya nû jî divê meriv wan bi çîrokan bide nasandinê. Wexta ku em bê çîrok çi tê bîra te? Yanî mesela yanî milet ew dikin hanî dineştelandin. Wexta ku em bê çîrok, masal çi tê bîra te, çi tê eqlê te? Yanî heyal tiştê zemanê berê çîrok têne bîra me. Belkî tu hîç çîrok nezanî? Erê. Tu çi zanî? Kırmızı başlıklı kız û Rapunzel. Yek hebû yek tune bû Fat Fatiglok hebû, Keça Paşa hebû bi wî avayê gelek curê çîroka hebû. Pirî caran çîrok bi hevoka hebû û tune bû, rojek ji rojan dest pê dikir û wisa diqediya. Çîroka me çû nav daran, rehmet li dê û bavên guhdaran. Guhdar bi çîrok û meselokan diketin nava xeyalên xweş û fantastîk. Bi van hîkayetan guhdar geh diçûn ser çiyayên di nav ewran de, geh jî li çem û newalan dibeziyan. Di tebîeta însan de heye, dixwaze bibêje û behs bike. Çîrok jî xeml û xeyalên vê xisleta însan e. Çîrok yek ji perçeyekî çand û kultura me ye. Bi saya çîrokbêjan çand û kultura me digihîje nifşên nû. Di şevên zivistanê yên dirêj de civata kurdan bi çîrokan geş û gerim dibû. Çîrok him kêf dida guhdaran him jî gelek tiştan hînî wan dikir. Wana xeyalê zaroka fireh dikin, berfireh dikin yanî ji bo wê yekî çîrok û edebiyat ji bo zaroka tiştekî nebe nabe yanî tiştek gelek gelek girîng e. Çand û çîrok tev li hev in yanî ji xwe kesê ku çîroka dinivîsîne ne tenê xeyalî ne. Di nav çanda xwe de tişta dihonîne, vedihonîne, dinivîsîne yanî çîrok û çand nav hev de ne ji hev cuda nînin. Kî ji te re digot çîrok? Pîrka min. Digot çi? Nizanim nayê bîra min. Taybetmendiya çîrokan a herî mezin motîf bûn. Her motîf xwediyê wateyekê bû. Kurd miletekî aqilmend in. Tey berê mîratî hebûn, ew hebûn, axa hebûn. Tiştê ku nikarîbûn rasterast rexneyê xwe bînin ziman, bi rêya fabila ve, yanî bi zimanê ajala ve, bi zimanê heywanan ve danîn ziman. Bi wê avayê çîrokê fabil yên devkî pir zêde nav kurdan de pêş ve çûye. Çîrok tenê ji bo zarokan nedihat gotin. Zemanê berê hûr û gir, mezin û biçûk hemûyan bi hev re guh dida van meselok û hîkayetan. Hem ji bo zaroka, hem ji bo mezina, hem ji bo cîvanan gelek curê çîroka hene.